Helbet ev civînaya ji xwe ser daxwaza serok bû û ji berî demekê de yanî ev vexwendin ji me re hatibû, derfeta hanê çêbû, ev dîtnaya çêbû. Serok bi firehî yanî ştexilî li ser rewşa siyasî û bûyerê ku niha herêm tê derbas dibin û tetmînatin baş jî dan li ser Herêma Kurdistana Sûrî. Dîtnê wayî ku çêbû li hember va gefa bi ev dewletê xwedî rol rê taybet Amerîka û Rûsya û Tirkiya û Îraniya rê baş da xuyanîkirin û ew metirsî wê hêlkî tune bin çareserkirina siyasî çêbibe. Û danûstandin çêbibe di hundirê bi heme pêkhatiyê di hundirê herêmê de hebe. Tekez jî kir li ser îhtîmama mezin û rola encûmenê a di heya mufawedata di danûstandinê de û di Cinêfê de. Em jî ji alî xwe de yanî em baş axivîn li ser Va bûyerê dawî got bi ev destpêşxeliyê ku niha çêdibin, ser esasê danûstandinê zemînek çêbibe ku em karibin yek helwestekî kurdî di hundirê wê çêkin û ew yek helwest jî li ser projeyek netewî kurdî be bi rastî û hat xwestin jî ku PYD di vê qonaxa dawî de lê vegerekê siyasetê xwe çêke piştî ev qametirsiyê ku çêbûne di herêmê de. Ev bûn ê ku bi taybet yanî guftûgo li ser çêbû. A gelkî giring û em di emeliya siyasî de ne û emeliya siyasî ew a ku bi çavdêriya Neteweyê Yekbûyî dibe û hêzê xwedî rolê di hundirê wê de ku niha Encûmena Niştimanî em tê de bin. Li ser zemînê jî em karibin bi hemû pêkhatiya re danûstandinê bikin taybet jî ev a ku niha nav lê dibe Rojhelatê Firêt û hîn jî yanî ew rola Amerîkî di hundirê wê de hene yanî ji ber ew yek jî ji demanatê û ev metirsî wê tune bin. Her wiha ew yek helwest jî pêwist e ku çêbibe wek me got li ser projeyek netewî kurdî û tekez bû jî li ser û hêzên navdewletî bi taybet jî bi temamî jî li ser rola kurda û hebûna kurda û bêtir jî di meseleyê destûrî de yanî doza kurdî ew pirsa ku ji bo wê ji xwe berxwedan û kar û bervaniyê em dikin.